Her min oda ya neştergeriyê ne. Em dixwazin biz pişke ew es yanî we gotî bingihîne ne kê mîkroskopa. Hinek ji me bişta çi neştergerî ser vê çêdibin û çi ameliyata çêdibin ser. Em vê dê weke beşeyê çav, meşva dil û çav de di qismê me hene. Qismekî îyadata li xwarê hûn li wê dê bûn, wê dê ew nexweş em li wê dê wan muayene dikin ew dikin û yê kesê emeliyat bin em wan vêca rê dikin banî. Cimet qismê cîraha de niha bi taybet ez behsa qismê cîraha bikim. Qismê cîraha cime di qism in, qismek yê cîrahî ye û qismek cim yê yê ew e yanî yê emeliyatê cîrahî ne û qismek cihê lêzer e. Yanî lêzer jî di qism in, qismek heye cihê lêzerê me yê yak lêzer argon wan e û yek heye Xeimer lêzer ew yê ji bo tesahul nezara ya ji bo guzlika wextê radikinî tew. Qismê me yê cîraha li vê dê de cime li vê dê xurfe teban cîhazê me hemû cîhazê topkun yê yê yabanî ne, hemû cîhazê pêşketî ne. Cime li vê dê Ev ev micara me ye. Taban ji mijherê herî ew weke gotiyê ev ser asta Sûriyê. Cihazê Dork. Mixtowanekê herî pêşketî ev ne. Herî pêşketî ne. Cihazê Dork ew jî cihazê Fako ew ji bo ava spî ye. Tedî niha îdî em Fako çixurin ev bo sal û nîv em ê ser biştin. Ew cihaz çar pêncek Sûrî de ne ser asta Sûrî de. Cihazê Fako gelek new'ê we hene bes ev ji new'ê herî pêşketî ye. Dork Emrîkî ye, yê herî pêşketî ye. Ji dervê vê dê jî cimel vê dê cihazê me yê crosslink heye, yê teslê qariniyê heye, ew jî em li vir dişuxulin. Li jê pê de emeliyatê dîtir yê cîrahî ne, çi difra bê, çi beredê bê, çi ava reş bê, yanî enwaê wa gelek in. Evanê qismê dîtir niha em ê her ne wê dê em ê biştexilin wê dê bêjin. Turan pêşke bê behsa çend nexweşîna kir ji bo yê temaşevanan. Û çi çareseriya we û çi xwe jê biparêzin û kengî dibê neştergerî û piştî neştergerî çi were de. Me dest pê kir pêşî ke ava spî. Ava spî çi ye? Çima çê dibe ava spî? Ava spî edese heye. Em jê dibêjin kurdî ewî li vê dê dibêjine bi rojavayî dibêjine edese bes ew xwe navê lînz e yan mircan dibêjin kurdî gotina wî dê heye mircan. Ev edese di hundirê çav de ye. Weke camê yanî. Wek wek weke nîskekî ye li pişt reşkê ye. Ev wextê spî dibî yanî wextê ew xwe lazim şefaf bî yanî zelal bî. Zelal bê nexweş bînî. Bêhtir serê nizba mezin ji wa emir re. Mezinatî de ew. Temenekî mezin dibe tarî dibe. Tarî dibe. Wextê tarî dibe ew cê îdî li wê dê hel tune ji xêrî emelî cîrahî.